Mihemed Mele Reşîd siyasetmedarê Kurd ji Şamê li gel min e. Kek Mihemed dema te xweş be tu nû ji Tirkiyê çûyî Şamê. Min meraq kir bi rastî tu çawa ji Tirkiyê çûyî Şamê te çê rê girt? Dema te xweş be birayê Dilbixwîn. Ez vê serkeftina ha û rixandina rejîmê li Miletê Sûrî tevayî pîroz dikim. Bi rastî ez Şamê ez ji bibûre ez ji Tirkiyê hatim Şamê diriya Rîhanî diriya Babilhewa re ji aliyê Idlibê re ez di wê derê biradernî min xelkê Efrînê hatin pêşiya min û heta Şamê em bi seyara wan hatin teksiya bi ereba wan em hatin. Ser riya Idlib tê bêjin nêzîkî Hemayê dûrî Humus dûrî em gihîştine Şamê. Kak Mihemed, ev qas rê we derbas kiriye. A min bû rê bi rastî. Tu metirsî, tu xeter li ser rê tune bû? Xwedê birayê Dilbixwîn mînayê xewnekî bû yanî bi rastî. Metirsî yekcar tune bû, çûn û hatina seyara bo tîcaretê jî hem jî ê şexsî gelekî pir bû. Li ser rê her kes Yanî kirîn û firoştin jî hebû, cihê nan firoştin yanî metam jî vekirî hebûn. Ewlekarîk pir mezin hebû yanî min bi xwe ez wilo min sedma xwar ez şok bûm yanî min sedma xwar yanî ev tiştê hanê di navbera çend roja de însanek karibe li her û were bê heta vê derê metirsî tune bi ji tu terefî ser te tu bi riya bi seyara xwe were ne kes te bisekinîne ne pirsekî bike tu bê heta Şamê bi rastî wekî xewnekî bû yanî ewlekariya geheyê bi rastî. Yanî ez lê mam ecêbmayî bi rastî. Tiştekî ne normal e. Tu seytere li ser rê tune ne yanî bêguman seytere hene lê meselen kontrolkirineke tund, dijwar, xelkê ji otomobîlan daxînin, kontrol bikin, nifûsê wan binêrin, fîşa wan binêrin, fîş tune ne li ser rê bi rastî. Birayê Dilbixwîn, birayê birayê Dilbixwîn ez ji qapiyê Tirkî hatime heta hundirê Şamê. Li medxela Şamê yek seytere heye ew jî pirsa tiştekî nake. Yek seytere jî tune ji hidûdê Tirkî heta tu were Şamê. Yek seytere jî tune. Baş e. Tu xelk xelkê me Kurd dîtin ku ji Tirkiyê vegerine cihên xwe? Bi rastî bo vegerandinê yanî hem Kurd hem Ereb. Ji bo Ereba Xelk vedigerin yanî rojane hezar, 1500 aîle kes vedigere. Dawiya havînê wê xelk pirtir vegerin, piştî medresê jî bên girtin wê pirtir vegerin. Ji ber li gorî xeber axaftina xelkê li vê derê îro bi dizivistanî de nikarin xaniyê xwe nû bikin, tiştekî bikin, karekî bikin. Lê bawerîk mezin heye yanî ji meha pênca wir ve xelkê Ereb ê li Tirkiyê hejmarek mezin vegere Sûriyê hem jî ê li Urdunê hem jî ê li Libnanê. Bo Kurda yanî divê ew mesele gelekî tevlihevî yanî Kurdê gil Tirkiyê ne ew jî hez dikin vegerin ê gil Kurdistana Iraqê ne jî wê qismek mezin ji wan vegere lê divê lihevhatinek siyasî çêbibe heta gi Kurdên me yî dervî derdora Sûriyê yanî ez nabêjim ê Ewropa dikaribin vegerin. Yanî xelkê niha vedigerin Sûrî bi elewiyê xwe bi, bi dirziyê xwe bi, bi sunniyê xwe bi, bi şîiyê xwe bi îro tim metirsî ser wan tune. Her yek li cihê karê xwe yê, şoxlê xwe yê, karê xwe dike. Îro eynê vê metirsiyê jî xelkê me yî gi vegerin Rojavayê Kurdistanê an Kurdistana Sûriyê an Erebê vegerin Reqayê û Dêrezorê divê metirsî nemîne. Wextê xelk bibîn ew metirsî nema Tu bawer dike gelek wê vegerin malê xwe. Baş e Kurdên me li li Şamê dimînin. Yanî ji halê xwe memnûn in ji çûna Esed yanî ji vê ez bibêjim ji vê hêza nû jî natirsin, ji HTŞ'ê natirsin. Yanî nafikirin tiştê ku Esed anî serê wan ev hêza nû jî bîne serê wan. Mesela tu nava Kurdan de geriyayî te Te çawa dît helwesta wan, nerînên wan? Dê birayê Dilbixwîn, yekemîn tişt yanî tiştê bi serê xelkê Sûrî de hatiye û bi serê Kurda de hatiye ji aliyê Esed ve ti carî nayê vegerandin. Ez çûm bi xwe zindana Seydnaya ez geriyam. Yanî tiştê ki hatiye carek din di tarîxê venagere. A di dua wek millet yanî însan wek kes ne Kurd ne Ereb ne kesê li Şamê ti cudayetiya wan tune îro. A sisiya bi aliyê siyasî bi yanî ez dixwazim cumlekî ser wê jî bêjim. Min ti beşdarbûna Kurda yanî ez nabêjim ê Kurdê meclisê bin ya dibin lê wek serbixwe jî wek rewşenbîrê Kurd wek em muhamî yanî em dibêjin çi muhamiyê Kurd kesekî Kurd wek rojnamevan wek nivîskar wek yanî li vê derê tije însan in 700 wekalatê enbaa li îro derbasî Sûriyê bûne lê em zeîbûnek mezin di aliyê Kurda dibîn hem ser asta siyasî hem a serbixwe ez karim bêjim yanî hem rewşenbîr muhamî bin parêzer yanî çi bin li vê derê heta niha min kesek nedîtî bi rastî. Tevlî hebûna me li vir îro pêwîstîk mezin pê heye yanî em nêzîkî cihê biryarê bin û li vê derê nuqtek dijî ez dixwazim wê jî bi kurtayî bêjim. Em nikarin îro gazina ji terefekî bêjin sibe kêmayî çêbibe. Em bêjin çima ev kêmayî çêbû. Ji ber gelek kêmayî hene li vir jî bi xwe terefekî îro hukm biriye ne ewqasî têgihiştiye di mesela kurdî de. Ji ber vê yekê hebûna Kurda ne şert a grûpê me yê siyasî ENKS û ê din. Îro hebûna Kurda li vir pêwîstî wacibekî netewî yê ser însanê Kurd sibe cihê xwe bigire di nava Sûriyê de wek welat hemwelatîkî Sûriyê bi hemû heqê xwe divê li vê derê nêzîk bi xwe bi xelkê bide naskirin. Îro roja avakirina Sûriya nû ye. Em ne hazir bin li Şamê, tu bawer bik li Qamişlo, Efrînê û Kobanê û Dêrikê em tiştekî nasînin û Amûdê jî, bo xelkê Amûdê xwe nexeytîn. Bo xelkê bo Amûdî aciz nebin ji ber ku her tiştek dibêje tişt em nava em behsa navên bajarên Rojavayê Kurdistanê dikin tewdî Amûdiyekî kevir avête me û çima behsa me nekir. Heqê wan e. Kak Wan min got min te ji wan xilas kir. Belê. Erê rast. Ev çend sal in tu Sûrî derketiye? Ez nêzîkî 14 sala çêbûm. Yanî meha deha 2010 ez Sûrî derketim. Çavê te ronî bin, tu bi xêr vegeriyayî Şamê û û gelekî spas ku tu. Ser serê min. Bi rastî wekî xewnekî birayê cegerxwîn ser serê min, ser çavê min. Gelek spas ji te re jî. Çav birayê dilbixwîn gelek spas te re. Tiştek nabe. Gelek naval min dikin dilbirîn, dilbixwîn, cegerxwîn. Mihemed kêfxweş bûm. Ser serê min. Na wela ez hingî li vir em kêfxweş in îca em nava ji bîr dikin ser serê min. Heq e serê te sax be. Kameramanê me jî li wê derê gelekî spas ji bo wî jî ku xwe gihande te û tu ji Şamê kirî mîvanê min. Zor spas siyasetmedarê Kurd Ez ê spasiyê te bigihînê min. Reşîd ji Şamê. Ser serê min.